ji bajarê pêxemberan ji gola Xelîlurrehman bajarê Eyûb pêxember û bajarê İbrahîm aleyhisselam. Silav û rêz temaşevanên TRT Kurdiyê bînerên dema fitarê û bixêr hatin serçavê min serserêm re hatin. Îro roja yazda ye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem her wiha gotibû ku destpêka wê rehmet nîvê wê merhemet em giştin rojên merhemetê. Bi taybetî îro em ê li ser merhemeta Rebbê alemê xeber din. Rebbê alemê çawa merhemetê wê merva bike. Her wiha û bêguman bi tobeka nesuh merhemetê li me wê bibarîne. Divê em zanibin tobe çi ye, divê em zanibin çawa meriv tobe bike. Dema ku tiştek dibe nizanim gelo meriv tobe bike. Yani mesela em bêjî bûyerek qewmî meriv tobe bike, piştî wê bûyerê dîsa wê xetayê dîsa meriv bike. Gelo çi dibe? Rebbê alemê divan mijara da her wiha çi gotiye? Di hayata pêxemberê me da, di sünnetê da, di Qur'ana pîroza çi hatiye gotin? Em ê li van yekan binêrin. Lê pêşiya wî da mijareka çîrokek û menqibeyeka di derbarê vê tobeyê da her wiha ez ji we re bêjim Ebdulkadir Geylani. Hayata wî da mînakek heye ku di derbarê tobeyê da gelek mühim e. Ebdulkadir Geylani hêja 14 û 15 saliye. Hêja piçûk e. Rojekî bi qemçika çêlekê digire. Qemçika çêlekê digire. Rebbê yani pê dileyse Rebbê alemê dengek jê ra dişîne. Dibêje me ji bo vê yekê te nexuliqandiye. Me te neaniye dinyayê. Vî dengê dibîze Ebdulkadir Geylani piçûk e. Guh nade. Roja dinê dîsa ev deng. Roja dinê dîsa ev deng îdî dibêje ku madem evî dengê her tim tê min ez ê herim riya Xwedê da vê emrî çawa ji bo çi hatime afirandinê ez ê ji bo wî her wa ez ê werim ez ê li gor wê şopê ez ê bimeşim. Ebdulkadir Geylani çi cem diya xwe ji diya xwe re dibêje dayê hal û mesele ev ez ê biçim Bexdayê ez ê biçim îlim û irfanê hîn ez ê biçim tobe bikim ez ê biçim warê dînî da zivim Xwediyê ilmekî. Diya wî dibêje kurê min Tronya çavê minî ma tê û birekê te tenê hene bavê we rehmet kiriye ûn her du tenê ne katê herî çav bikî ha wisa dibêje Ebdulkadir Geylani rewşa ku di serî wî de derbas dibe ku wî dengê ku tê ji diya xwe re dibêje cê daye hala mesela vî dengê ev e ku ji min re tê dibêje ku tu ji bo vî tiştê nehatî xulqandinê vêce ez herim diya wî qîmişî wî nake radibe heştê zêrê wan ji bav maye çil heba dide birayê wî çil heba jî dide wî ji ber ku piçûçik e li milî wî da li vê derê birîkek jê ra çê dike wan zêra tê dixe vê derê o didirû montekî jî davêje serê dibêje biraqîqana kes nebîne piçûk e zarok e ku evîne wê îhtiyacî bibîne derdikeve rê welhasib bi kervanê derdikeve re ew ê hera Bexdayê diçe rê da eşqiya wêngê eşqiya hebûn tê derdora kervanê digire herkesî digirin o ji wan dipirsin çi bi te re heye çi hebe bide min bi zorê ji wan distînin têbe Ebdulkadir Geylani ev jî piçûk e eşqiya jê ra dibêje tiştek bi te re heye tune diya wê jî nesîhetek lê dike ku dema ku pêşiya ku ew ê derê dibêje ku heke serê tê jî jê bive divê tu viranekî wesiyeta diya wî ev e wesiyeta diya wî tê şîvî di wê ewkê da dibêje çil zêr bi min re hene evîne eşqiya pê dikene tabî yani çil zêr bi zarokê re evîna çi dibêje ên ka herkes dibêje min ra tune filan bêvane ew diçe eşqiyakê din tê ew jê jê dipirse çi bi te re heye ew jê dibêje çil zêr bi min re hene dibêje herhalde ev tiştek bir da heye ratikin wî dibin ber serokê eşqiyaya jê ra dibêjin ku ev halî mesele vî zarokê wisa dibêje ku çi bi te re heye ew jê dibêje Ebdulkadir Geylani dibêje çil zêr min re heye dibêje ka Kurda heye ka nîşanê min bide radike dibêje ava di milê min da ye dibêje diya min mi dirûtiye çil zêr di vir da heye eşqiya li wê derê dibêje ya kal vî zarokê binêre û li halê me binêre ez çawa me ev çawa ye li ber destê Ebdulkadir Geylani tobe xwe dike tobe estexfara xwe dike ku dibêje ez ê ti careka din ez ê wisa nekim ev mînaka ev hayata Ebdulkadir Geylani ku vê mînaka ku dide merva bêguman
تشتين کو دوار دینی دا دوار علمی دا دوار کو رب عالم امر و فرمان کریش مرورا دوی مرف در ریاوی دا هر وها بچه